Li Koçka Mîrê Êzidiyan li Qaza Şêxan û dîsan li Pirizgeha Lalişa Pîroz, Mîrê Êzidiyan û wekîlên mîrî û zelamên ayînî û hejmareka mezin jî Êzidiyan pêşwaziya keça Êzidî Hela Mehlo ya ku ji destê DAIŞ hatiye rizgarkirin bi çendîn rêwresmên ayînî hate pêşwazîkirin. Hela Mehlo dibêjit ez gelek keyfxweş im ku îro careke din ez hatime di nava miletê xwe de û kes û karên xwe de. Dîsan malbata wî jî sopasiya her kesekî kirin ku destê di rizgarkirina xwişka wan de hebûn. كلش فرحان بشوفة أهلي وبهذا يعني جيت هذا المكان الحمد لله وشكر. يعني كنت تتصورين اليوم تلتقين هيك بهم؟ لا والله ما كان أتوقع يجي يوم يعني هيك يصير. Bi rastî em gelek kêfxweş bûn û Xwedê xêra hema qebûl bike û gelek memnûniyet hemû kayîne û em spasiya cenabê we jî dikin û. Ji layê xwe ve Baba Çawîş û dîsan wekîlê Mîrê Êzidiyan wisa behsa pêşwazîkirina evê keça Êzidî ya ku ji destê DAIŞ rizgar bûyî dikin û bi taybet jî ku hela bo demê salek û heft heyvan di zîndanî de bû li Hewlêr piştî ku hatiye rizgarkirin ji destên DAIŞ. Rastî jî dilxweşiyeke îro bû ku ev keçika hatî ji destê DAIŞ. Ev çend sal e destê DAIŞ de mayî di vê rezaletê de. Spas bo hikûmetê wekû îro roj tesmîlî dayik û bavê wê kirî, tesmîlî mala wê kirî û spas bo her kesekî xizmeta vê keçikê kirî û spas bo re her ê berî vê jî hatiye kirin. Em gelek keyfxweşîn îro ke bi hatina wê û me birê kaniya spî me mor kir û me bire zimzimê û em gelek keyfxweş bîn înşela axir muxtetefa bête rizgarkirin. Dihête zanîn ku li sê heşt 2014 hela digel 12 endamên xêzana xwe dihête revandin li ser destên tîroristên DAIŞ li Şingalê, ev û piştî borîna şeş salan hela careke dî bi malbata xwe şad bû. Hela Mehlo ew keça Êzidî ye ku bitir ji şeş salan di nava destên tîroristên DAIŞ de bû, careke dî bi kes û karên xwe şad bû eve. Ev û li Perestgeha Lalişik li gel zelamên ayînî û wekîlê mîrî û hejmareke mezin jî Êzidiyan şik, pêşwaziyeke here girim lê hate kirin û bi ava Kaniya Spî hate morkirin. Êziyan şik li vî cihê pîroz daxwazî ji Xwedayê mezin kirin ku ew keç û jin û zarokên mayîn jî bihêne rizgarkirin û li vî cihê pîroz bihêne morkirin. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyaya Badînan, Perestgeha Laliş.